Literatûra dereceya tekstên zargotina Kurdan li ser du paran tê parvekirin. Serpara pêşîn ew pirtûk û gotar têne hesabê, yên ku tenê ji bo hînbûna zimanê Kurdî hatine çapkirin. Di literatûra vê parê de nimûneyê zargotinê her tenê çawa materyal nas kiribin wisa hatine bikar anîn. Serpara duduyan ew kar û barê çapbûyî ne. Yên ku ne bi tenê ji bo hînbûna zimanê Kurdî ne. Di heman demê de ji bona xwendevanan bi çêtirîn nimûneyên zargotina Kurdan ve bidine naskirin ku ev jiyana bîr û baweriya millet diyar dikin. Literatûra van her du para karekî pir mezin dide xwendekarên ku dixwazin zargotina Kurdan naz bikin û pê mijûl bibin. Pirtûka zargotina Kurdan ji du cîldan pêk tê û ji aliyê folklorzan Profesör Doktor Ordîxanê Celîl û Profesör Doktor Celîlê Celîl ve hatiye amadekirin û ji weşanxaneya Aramê derketiye.